spekülatif tartışmalar oluyor. نقاشên gelek spekülatif çêdibin. Bawer bikin ev zimaneke ku bi qasî çekan zererê dide. Dibêjin dê welat bê dabeşkirin, du al û du ziman. Heval nû, di rojeva me de tiştekî wiha nîne û me nîqaş li ser vê yekê nekirine û ameje jî bi vê yekê nehatiye dayîn. Tiştekî wiha nîne û tişta ku em hewl didin pêk bînin aştiye. Kesên ku derbarê vê mijarê de nêrîna xwe guherîne, an jî dixwazin gumana wan nemîne, em her dem amade ne li gel her kesî bicivin. Ji wan re behsa pêvajûyê bikin, derdê xwe ji wan re bêjin û guh bidin nerîn rexne û hişyariyên wan. Em hem weke şand, hem jî weke dem partî ji bo vê yekê amade ne. Lê tenê ricayeke me heye, dest ji wî zimanî berdin. Gotinek heye dibêjin, eger bibêjî ya xêrê bibêje. Weke em jî dibêjin, em proseyeke zelal û şeffaf birêve dibin. Lê du kilîlên vî karî hene, ya yekem ciddîbûn û ya duyem jî ji dilbûn e. Mafê me ye ku em ji her kesê jî li benda vê yekê bin. Ji ber ku ev mesele ne tenê derdê Ahmed Bek, Pervîn Xanım û ne jî derdê min e. Ev mesele derdê hemû welat e. Beklemek hakkımız. Çünkü bu mesele ne Ahmet Bey'in derdi, ne Pervin Hanım'ın derdi, ne benim derdim. Bu mesele bütün ülkemizin derdi.